Dîmenên rahênanên Yaneya Zaxo ne. Ji bo dîdara digel Yaneya Zawra ewa vê hefteyê de bihêne encamdan ji yariyên gera SOEK'ê ji xola Iraqê ya Tapapêw. Ku ji van e li roja pêşemiyê li nava yarîgeha Zawra li Bexdaya paytextê Iraqê bihête encamdan. Bo demê çendîn roja ye yarîzenên Yana Zaxo amadekariyan dikin ji bo yariya digel Yaneya Zawra û çavê wan li serkeftina siyê ye li dîv êk di xolê de. Bi navê Xwedê mezin û dilovan, Yana Zawra ya neka pêz û şiyanet mêjûwa Iraqê de, taybetî li demê lerîgeha wê de yarî dihête kirin. Yana Zaxo di hindek kawdanên bi zehmet de derbas dibîtin û yaneka wek Zawra divêtin li şîna sed sedê to hizra 200 sedê bo bikey û em dê pêkholekên yariyeka baş encam bideyn û dê astekê baş pêşkêş keyn û encamekê baş bo Yana Zaxo giringtir e ji hemî tiştan. Bi ahneya Xwedê dê serkevîn. Bi encamdana sê yariyan di xola Iraqê ya Tapapê de, Yaneya Zaxo şiyaye deh serkeftin û 13 wekheviyan û gel heft dorandinan bi du to. Bi komkirina 43 xalan li rêza heştê bihê di xolê de. Di beramber de Yaneya Zawra şiyaye 13 serkeftin û 12 wekheviyan û digel pênc dorandinan bi du to. Bi komkirina 51 xalan li rêza çarê dihêt di xola Iraqê de ya Tapapê. Dîdara digel Yaneya Zawra dê êkem taqîkirina Fîras Xetîbî bit ku digel Yaneya Zaxo. Ji ber ku sererayê wê yekê ku di her du yariyên xwe yên raborî de şiyayî serkeftinê bi dest ve bînit. Lê nabit manaya wê çendê ku şîntiblên xwe li Yaneya Zaxo dirust kiribin. Zêrevangulî Badînan Zaxo.